یەکینەیەن پاراستنا ژن یەپەژێ نەتەنێ هێزەک لەشکرینە شەروانên یەپەژێ li jîadet û kevneşopiyên civaka zayîntperest helwest nîşandan ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê heya nînha 1002 şervanên yepejî şehîd bûne. Ji sala 2012 bi şoreşa Rojavayê jinên Kurd çek li hemberî êrişên çeteyan rakirin. Di 2 Nîsana 2013 konferansa xwe li darxist û 4 Nîsanê avakirina yepejê ragihand. Şervanên jin dema li Sûriyê qrîzên siyasî hebûn, wan xwe birêxistin kir û taborên xwe ava kirin. Tabûra yekemîn di 13 Sibata 2013 de bi navê Şehîd Rûken li herêma Efrînê hat ava kirin. 8 Adara 2013 li bajarê Qamişlo tabûra Şehîd Edalet hat ava kirin. 24 Adara 2013 li Kubanê tabûra Şehîd Dicle hat ava kirin. Di 25 Sibata 2013 de li Dêrikê tabûra Şehîd Zozan û li Dirbesiyê jî tabûra Şehîd Berçem hatin ava kirin. Sala 2013 Şehîd Rûksen Efrîn û Şehîd Jinda pêşengiya çanda berxwedanê kir. Ji bo nekevin destê çeteyên Cebhetül Nusra canê xwe feda kirin. YPG cara yekemîn 2013 li bajarê Serêkaniyê li dijî çeteyên Artêşa Azad û çeteyên Daişê şer kir. Destpêka 2014 YPG li Tilhemîs û Tiltemirê tevlî şerên li hemberî çeteyên Daişê bû. Yekîneyên parastina jin li ser asta Rojava tevlî hemle û berxwedana li dijî êrişên li ser herêmê bûn. Ji destpêka şoreşa Rojava 2012 heya 2026 1002 şervanên YPG şehîd bûn. Sala 2013 jinên pêkhateya Ereb tevlî YPG bûn. Bi taybet piştî Tabqa, Reqa, Dêrezor, Minbic û Şeddadê ji çeteyên Daişê hatin rêzgarkirin, jinên Ereb şervanên YPG nas kirin. Biryar dan ku li hemberî zayînperestiya civaka xwe dest bi tekoşînê bikin. Hikûmeta demkî dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê hebûna YPG, tevger û rêxistinên jinan napejirînin. Niha jî Wezareta Parastinê di pêkanîna peymana 29 Çileyê de ferz dike ku YPG belav bibe. YPG di destpêka pêkanîna peymana 29 Çileyê de ragihand, ew dixwaze cihê xwe di Wezareta Parastinê ya Sûriyê de bigire. YPG bi salan li hemberî çeteyên Daişê şer kir. Bu êrekiya xwe bû hêviya tevahiya jinên cîhanê. Ev hêvî divê her tim hebe û hebûna YPG bidome. Şervanên YPG berpirsyariya parastina çanda berxwedanê rakiriye û divê hebûna wan werê parastin.